اونیته 15 حکمتا خودی روژه ملا نصرالدین دچه پارێزێ و کارتونên xwe bin kul bike. Hewa jî bi tave û gelekî germ bûye. Bi nêzîka nîvrûyê re diwaste û diçe li binê siha darekê gûzê rûdine ku hinekî bêhna xwe vede. Dinêre ku kesek li wan deran tune. Ew jî ebayê xwe ji xwe dertîne û li bin xwe radixîne. Piştî hingê bostanê xwe bi berê ve raçav dike û ku dibîne her tiştê ku çandibû şên û geş bûye şahî dikeve hinavê. Beşa dawî ya bostanê jî ji zebeşan pêk dihat. Li bên zebeşan jî mezin bibûn. Di wî hînê re çavekî wî ma li ser zebeşekî gêr û kesk çavê dî çû li ser li bên gûzan ku xwe dabibû binê dara wan. Piştî ku hem li liba zebeşê nêrî û hem li gûzan fikirî û xwe bi xwe wiha got: çi ecêb, bi serê van lemên zirav û zeîfûk ve ev zebeşên mezin û giran, lê berevajê vê bi serê vê dara mezin û qewî ve jî ev qas li bên gûzan ên piçûk û sivik. Meriv bi rastî jî li ber hikmeta Xwedê ecêbmayî û lal dimîne. Paşê di dilê wî de hizirekî wiha derbas bû: ku hekaz bûma minê gûz bi wan lem û tûrên zirav û tenik ve çêkiribûna û zebeş jî bi darên mezin û şaxên qewî ve. Belê Mela Nasreddîn bi vî fikr û melhezê ve ket xewê. Bêhne demekî hindik di serê re borî û neborî ji nişkê ve libek gûz ji şaxa xwe vediqete tê û li nîvhenda eniya wî dikeve. Rengîn jê diçe. Mela Nasreddîn ji ber êşa canê xwe ji xewê hildibeye û eniya xwe miz dide. Paşê hêdî hêdî bi ser xwe ve tê û xwe bi xwe berken dibe. Eniya xwe datîne erdê û wiha dibêje: Xwedayo, tu min bibexşîne. Hikmeta te bi rastî jî mezin e û nayê pirsînê. Min zêdegavî kir. Heke ku di şûna liba gûzê de zebeş bibûya û leniya min biketibûya, minê çi bikira? Şikirdarê deme bi hezar caran.